Belê bînerê me em bêtir di derbarî êrîşên dewleta Tirk li ser herêmê him li ser Şingalê nas bikin. Bi taybet ku li Şingalê karker hatine hedefgirtin gelo nasnameyê wa hatine belîkirin yan na ji xelkê kuî derê ne. Him jî bêtir armancê Tirkiyeyê di vê demê de çi ne helwestên xelkê Şingalê jî li hember vê yekê çi ye wê rojnamevan Argêş Şingalî ji Şingalê beşdarî Bultana min be birêz Argêş dema te xweş be. Hevwextî êrîşên dewleta Tirkiya dagirker li ser herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê doh li Şingalê jî êrîşek pêk anîbû. Hûn hinekî agahiyên dawî ragihînin. Li gorî agahiyan her pênc karker jî xelkên Rojavayê Kurdistanê ye gelo te agahî jî di derbarî nasnameyê wan de li ba we hene yan na kerem bikin. Êvar baş, ji xwe ev demek dirêj bû ku tevgera balafirên keşfê bûye şer jî li ser esmanê Şingalê bi rastî jî qut nebûbû. Her wisa jî êrîşên ku li ser Rojavayê Kurdistanê, Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk dihatin. Sedema wê jî ew bû derbxwarina wan ji hêzên gerîla ku li çiyayên azad Li qadên parastina medya ku dewleta Tirk derba herî mezin di sala 2023 de ji destê gerîlayên azadiyê xwar. Sedema wê ew e ku nikarê xwe li ber gerîla bigirê êrîşî herêmên sivîl dike, êrîşî hem Rojava hem jî Başûrê Kurdistanê çi li xetên Silêmaniyê bin, xetê Amêdiyê, Duhok, Zaxo van derdora wan her wisa jî Şingal û û Bakur û Rojhilatê Sûrî jî di nav de Rojavayê Kurdistanê jî di nav de. Sedemê van êrîşên ku li ser Şingalê pêk hatibûn bi rastî jî hem mirov dikarê gelek bi gelek aliyan ve girê bide. Ji xwe beriya ku em derbasî vê bibin bi rastî jî heta vê kêliyê jî nasnameyê wan kesan nehatine diyarkirin. Ji ber ku beriya sala 2014 jî ev heman karker bûn ku bîrê avê ji bo gelê Şingalê lê dixistin ji Rojavayê Kurdistanê derbasî Şingalê dibûn. Heman heman yek malbatek ji Şingalê nîne ku van kesan ji bona wan bîra avê lê nexistibê, ji bona wan bîr nekolaben jî. Xwe piştî fermana sala 2014 gelê Şingalê xwestin xwe careka din bispêrin çiya gundên wan ên kevin ku salên 1975 an ji aliyê rijêma Behs ve hatibûne talankirin yan jî şewitandin û derbasî deştê kiribûn, careka din piştî fermanê dixwazin wan gundan careka din ji nû ve ava bikin, ji nû ve rezên xwe ji nû ve çê bikin yan jî debara jiyana xwe careka din bi wan bikin, bi xwedîkirina pez, sewalan bikin. Dewleta Tirk ji xwe duh hema bêje di van saetan de bû. Êrîşî sê caran li ser hev êrîşî wê herêmê kir ku jê re Kora Simoqê tê de gotin nêzîngî 4 kîlometran ji Xanesorê dûr e ber bi rojavayê Xanesorê ve jê dûr e. Bi rastî jî hedefgirtina van sivîlan ew bû ku binketina dewleta Tirk li hemberî gerîla, derbxwarina wan li hemberî gerîla li qadên azadiyê, her wisa jî di hilbijartinan de binketina Partî Demokratî Kurdistan ku di encûmena di hilbijartinên encûmenên parêzgehan yê Iraqê de binketinek di tevahiya li seranserî Êzîdxanê û Kurdistanê xwaribû, sedemê wê ew bû. Hema piştî êrîşê bi saetekê encûmena hilbijartinan, komîsyona hilbijartinan Piştî saetekê encamên dawî yên yên hilbijartinan ragihandin. Sedema wê jî ew bû yanî rastî jî ku nemzedê Rêveberiya Xweser di destpêkê de hatibû destnîşankirin ku kesê yekemîn bû li ser asta Şingalê û duyemîn jî li ser asta Mûsilê dengê herî zêde girtibûn. Lê bi dengdayîna taybet re piştî heft rojan hiştîn ku çend kes li pêşiya wî xistibûn di vir hevkirinek di navbeyna PDK û dewleta Iraqê de hebû. Her wisa jî di dema hilbijartinan de gerek qada hewayî ji bo her aliyên her dewletê û her aliyê leşkerî jî qada hewayî were girtin heta ku parastina van sindoqan bike. Lê hema yanî argêş êrîşên ku di wê belê. Kerem bike. Argêş yanî hûn ji nêzê vê rewşê dişopînin dewleta Tirk a dagirker di vê demê de bi taybet dixwaze çi bike ku ji her çar perçeyan de êrîşan pêk tîne. Bi rastî weka gurê dev bi xwîn di dewleta Tirk hatî êdî ber bi dawiya wê diçe. Yanî derbê giran li çiyayê azad ji gerîlayê azadiyê dixwe. Her wisa jî hema dixwaze hebûna xwe bi qetilkirina sivîlan mayînde bike. Yanî hebûna xwe yanî her kes êdî li dijî dewleta Tirk derketiye ku dewleteka qirker, dewleteka Yanî bo qatilê sivîla, bo qatilê zaroka, bo qatilê jinan yanî bi vî awayî hatiye naskirin. Dixwaze xwe bi gelê xwe bide îsbatkirin ku ew dewlet heye yan jî hebûna xwe mayînde bike. Sedemê wê ev in êrîşî Rojavayê Kurdistanê dike, êrîşî Başûrê Kurdistanê dike, êrîşî Şingalê dike. Tu tu hebûna tu tu armancên wan, tu hedefê wan din Ji vê yekê nînin ku êrîşî van dere bike, hebûna wê tenê xwe bi derdora xwe bi gelê xwe bide qebûlkirin. Ji ber ku gelê gelê Tirkiyê gelekî herî bêzar e ku li ser axa bêjin Rojhilata Navîn de jiyan dike. Sedemê wê ev şerê ku dewleta Tirkiyê bi her kesî re dide meşandin ji Azerbaycanê bigire heta Lîbyayê bigire heta îhtîmal heye ku herê dawî şerê di navbeyna A Xeza û Îsraîlê de îhtîmal heye ku ji bo wan jî hênar dibin. Her wisa jî herêmên dagirkirî yên Rojavayê Kurdistanê, herêmên mîna Efrîn, Girê Spî, Serê Kaniyê van derdora jî bi rastî jî yanî êdî dewleta Tirk gihîştiye wê astê ku mîna volkanekê di nava xwe de biteqê, înqilabek eskerî, derbeyeka leşkerî bixwe. Di her her warî de dewleta Tirk Ber bi ber bi tunebûnê ve diçe. Sedema wê ew in heta ku xwe bi gelê xwe bide qebûlkirin, xwe bi hemwelatiyên xwe bide qebûlkirin. Sedema wê jî ew e ku êrîşî van van hereman dike, van derdora dike yan jî em bêjin êrîşî sivîlan dike. Bi rastî jî heman bêje Argêş helwesta gelê Şingalê ya li dijî van êrîşan çi ye? Taybet ku hûn di nava gel de ne. Bi rastî jî yanî helwesta gelê Şingalê helwesteka berçav û diyar e. Ji sala 2017 de êrîşên dewleta Tirk li ser axa Şingalê ranewestiyane. Gelê Şingalê jî dibê çi dibê bira bibê xeta ku me ji bo xwe esas girtî, paradîgmaya ku me ji xwe ji bo xwe me esas girtî em ê wê xetê bibine serî. Bedelê wê çi jî dibin bera bibin, êrîşê wê çiqas giran jî dibin bera bibin. Xeta ku paradîgmaya ku me ji xwe re esas girtî ku Serok Apo ji me re xeta ku esas daniye em ê wê xetê ji xwe re esas bigirin û pê de herin. Dewleta Iraqê jî çiqas jî çavê xwe li hemberî êrîşan digire ji bo me ne xem e. Êdî ber dewleta Iraqê bizanibê ku di destûra wan a bingehîn de heye her kêmnetewek li ser axa Iraqê dikare xwe bi xwe xwe bi rê ve bê, xwe bi xwe xwe bide jiyankirin, xwe bi xwe serbixwe li ser axa xwe xwe jiyan bike. Êdî dewleta Iraqê jî êdî rastiya wê jî hatiye eşkerekirin ji ber ku beriya hilbijartinên parêzgehan werine kirin bi rojekê dewleta Tirkiyê bang li Wizareta Derve ya Iraqê kiribû li hev civiya min îhtîmalên wê hene ku ev êrîşên wê li hevkirina wê yekê bin. Êrîşên ku li Silêmaniyê dihatin îhtîmal kirin ku li hevkirina a wê demê hatiye kirin. Bi rastî jî helwesta civaka Êzidî helwesteke cidî ye. Helwesteke ku ji pola wê ti carî jî li hemberî êrîşên dewleta Tirk bêdeng nemînin wê ti carî jî serî netewînin jî bi rastî. Gelek spas. Rojnamevan Argêş Şingalî di derbarî êrîşên dewleta Tirk li dijî Şingalê û li dijî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê him helwesta gelê Şingalê bi me re parve kir. Spas ji bo beşdarbûna te.